Şehîdê nemir Pêşmergê Qehreman Cangoriyê Azadiyê. Bi boneya bîranîna salemîn vegera koçbûn û şehadeta te em pê serbilind in. Ku di bîr û bawerî û hiş û ramanê me û wijdan û dîroka gelê Kurd navê we hatiye kolan û sax û zindî ne û hûn namirin. Û nifşê paşerojê li zanko û qutabiya wê bêne perwerdekirin û fêrî hizkirina xak û welat bibin ku ev Kurdistana aram, ev jiyana azad qelenê wê xwîna we ya buha bû û li seranserî kolanê dinyayê û Kurdistanê wê pîkerê we bê avakirin û her kes serê xwe ji wan re biçimîne û ala rengîn li ezmanê welatê me wê bilind û bilind bimîne. Pêşmergên hêja gowekarî bû meztirîn pîlan û rêxistina terorîsta DAIŞ bişikanda û û têk bivira û dîrokeke nû bi xwîna xwe we binivîsanda, ew jî kaniyeke pîroz û hemû tiyên azadiyê jê vedixwin. Li pêşked û xebat û pêlê lehiya qurbanîdanê we, sînorê navdewletî û peymana Sykes-Pîko wateya wê nema ku li çar perçê Kurdistanê em xwedan şehîd in. Nameya me ji malbatê şehîdan û pêşmerga, ji dijmin û neyarên Kurdan re. Ku ew slogan û dirûşmên şoreşa Eylûl û Gulan yan Kurdistan yan neman, em soza xwe li ser wê û rêbaza Berzaniyê nemir, rêbaza Kurdayetiyê nû dikin û riya azadiyê wê bi karwanê şehîda ronî bimîne û bexçeyê xwîna wan rojane wê bi xwîneke nû gulên serxwebûnê bibişkivin. Em azadîxwaz in, aştîxwaz in, pêkewejiyanxwaz in, em şer naxwazin. Ji axaftinê herî buha Berzaniyê nemir dibê du tişt in buha li cem her mirovekî heye, jiyana wî û şerefa wî. Me wek miletê Kurd şeref hilbijart. Şerefa me parastina sînorê Kurdistan destxistina mafê me yî rewa û serxwebûna dewleta Kurdî ye. Sala par wek îro dilê te yî nazik rawestiya û canê te çû ber dilovaniya Xwedê, cihê te bihişt û bi û ruh û rewanê te di goristanê de şa be. Bi navê dezgeha malbatê şehîdan em soza xwe nû dikin û dibêjin serê pêşmerga malbatê şehîda, malbata şehîdê nemir Ebbas Seydo sax be û her û her wê karwanê xebata me li ser yê azadiyê wê berdewam be û ji her rojê re em tev amade ne. Bi navê Dezgeha Malbatê Şehîdan, Şehîdên Kurdistana Sûrî û malbatên şehîdên Pêşmergerî, Pêşmergeyê Roj, em spasiya we dikin, spasiya beşdarî û wefadariya we ku hûn li hevalê xwe û şehîdê xwe bi xwedî derdikevin. Spas. Navê Partî Demokratê Kurdistanê Sûrî Rêxistina Leşkerê Roj Xeşaxê Qoştepa em îro bi dilxemgînî salvegera Bavê Ronî em li vir beşdar bûne em hemû em sersaxiyê ji malbata wî re û malbata şehîdê Leşkerê Roj şehîdê Kurdistanê hemû kare dixwazin. Em dîsa spasiya we dikin û hemû li vir amade bûn û serê we sax bê û serê malbata wî nakê sax bê. Em dîsa her wiha xêrhatina dezgeha malbatê şehîda dikin, xêrhatina we hemû ka dikin û saeta we xweş. Ne şehîdê miletekî ya, ne şehîdê me aîla xwe, şehîdê Kurdistanê timamî ye. Şehîdê leşkerê roja şehîdê Kurdistanê ye. Di ber axa Kurdistanê de gelek şehîd hatine danîn û ser çavê me hatin û rehma Xwedê li cemî'ê şehîdê Kurdistanê bê. Hûn gelek xêr ser çavê me hatin. Gelekî xêr. Spasiya we dikim.